Ji dema hilweşîna rejîma berê ya Be'sê ve, li Sûriyê valahiyeke ewlehiyê ya mezin çêbû ku rê da çeteyên DAIŞ'ê ji nû ve kom bibin û êrîşê li bakur rojhilatê Sûriyê bidin destpêkirin. فلول النظام هناك رؤية لتنظيم داعش الإرهابي. Têkildarî mijarê, cîgirê berdevkê Qesedê, Sayî Lizobe axivî. Sayî Lizobe diyar kir ku piştî valahiya ewlehiyê û nebûna aliyên bi bandor di nava hikûmeta veguhêz de ku dijî çeteyên DAIŞ'ê şer bikin, Qesedê bi tenê perpirsyariya şerê li dijî DAIŞ'ê hilgirtiye û got, Çeteyên DAIŞ'ê ji destpêka salê ve li bakur rojhilatê Sûriyê zêdetirî 160 êrîş pêk anîne ku hêzên leşkerî, sivîl û hemî kesên ku di saziyê Rêveberiya Xweser a Demokratîk de dixebitin, kirine hedef. Hemû cîhan dizane DAIŞ'ê ji hêla kê ve tê piştgirîkirin. Armanca wan ew e ku aramiya bakur rojhilatê Sûriyê bi giştî têk bibin. كل من يعمل لدى الإدارة الذاتية كان يستهدفه. El Zobe li ser peymana 10ê Adarê axivî wiha bilêv kir. Xala yekem a peymana ku di navbera Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdê û Ehmed El Şer'e de hatiye îmzekirin, agirbest e. Lê ev pêk nehat, ji ber ku agirbest ji hêla hêzên hikûmeta veguhêz ve hate binpêkirin. Hin alî dixwazin ewlehî û aramiya li Sûriyê têk bibin, hin aliyên dijî dixwazin welêt wekî rehîneya nakokiyên mezhebî, şerê navxweyî, parçebûnê bihêlin. Em bi cudaxwaziyê hatina tawanbarkirin, lê em ne cudaxwaz in. Em pabendî Yekîtiya Axa Sûriyê û aşîtiyê ne. ليس هناك أو نقول لو الحكومة الانتقالية ليس هناك أطراف لمحاربة داعش. Sayî Li Zobe destnîşan kir ku Qesedê xwedî ezmûn û hêz e û dikare bi çeteyên DAIŞ'ê re mijûl bibin û wiha anî ziman. Êrîşên dawî nîşan dide ku DAIŞ'ê hewl dide xwe ji nû ve rêxistin bike û hebûna xwe vejîne. Êrîşên wan di dema dawî de li dijî deverên Bakur Rojhilatê Sûriyê zêde bûne. Qesedê xwedî yekîneyên taybet e ku ji bo mijûlbûna bi çeteyên DAIŞ'ê re hatine perwerdekirin. Tedbîrên ewlehiyê yên berfireh hatine girtin, xalên kontrolê hatine zêdekirin û şaneyên ku li herêmê hatine bicihkirin têne şopandin. يحاول أن يعيد نفسه يحاول أن يعيد سيطرته على. Sayî Li Zobe diyar kir ku Qesedê berî demekê serkirdeyekî çeteyên DAIŞ'ê girtiye û got, Ji dema hilweşîna rejîma Sûriyê heta îro, Qesedê zêdetirî 95 çeteyên DAIŞ'ê girtine. Erka hêzên me ew e ku ewlehî û aramiya herêmê biparêze û dê li hemberî her kesê ku hewl bide ewlehiyê têk bibe, bisekine. بالطبع.